Bismillahirrahmanirrahim. Di vî sed salê dawiyê de piştî ku qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala hate loxokirin, hate rakirin û ji dêla wê qanûnê beşerî hatina Rojhilata Navîn, bi qasî ku Mislimana ji destê van partiyê siyasiyê taxût ê di reng û Şeklê Îslamê de ku zerar dîtî ji destê kafirê Amerîka û Îsraîl Ewropayê nedîtiye. Ev yek ê ji xwe re wilo zanibin. Lewra dema ku neyar bi rengê xwe yê eslî were zêde zerarê nikarê bide Îslamê. Lê dema ku neyar di rengê Îslamê de Werê û ne îslam bê. Ambalaj, ambalaja îslamê bê lê naverok ne şerîeta Allah Teala bê ne îslam bê, ha hingî zerar zehf digihê îslamê. Ji destê munafiqa. Munafiq kîn in? Allah Teala dibêje dema ku hûn ji wan re dibêje werin bal kitaba Allah û Resûlê wî ve ku Allah û Resûlê wî di nav we de hukum bikin, berê xwe dizîvirênin. Vêna welam li pey qanûnê Ewropa çin, layîqlik û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzmiya wa çin. Îslamê bi destê vana zehf zerar dît. Ev sed sal e û berdewam dike. Wiha keza eynî wilo gelê Kurd, miletê Kurd jî bi qasî ku zerara madî û manewî ji destê van partiyê bi navê Kurd û Kurdistaniyê goya dibe em heqê Kurda diparêzin. Bi qasî ku zerar ji destê wana dîtin, ji destê ti kesî dî nedîtin. Zerara madî jî dîtin. Ji gelek hêla ve, ji gelek weciha ve. Û zerara manewî jî goyî dî Kurdê me tişta ku Ereb û Tirka bi wan nedabû kirin, wa ji dîn dûr nekiribû. Layîqliq û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzm bi wan nedabû qebûlkirin, partiyê bi navê Kurdîtiyê manewiyeta wa xira kirin, wan kirina komûnîst û sosyalîst û layîq û demokrat. Ji xeynî ku zimanê kurdî hate jibîrkirin û zimanê kurdî winda bû û bi milyona kurd ji welatê xwe koçber bûn û bi sedhezara kurd hatine kuştin, ê bi destê wa goyê partî ku dibê navê kurdîtiyê ne, hinek kine xayîn, hinek kine nizam çi, her yekî mohrek Li wa xistin û bi wî şiklî welatê wa jî xira kirin bi navê Kurd û Kurdistaniyê. Welat jî xira kirin, Kurdistan jî vala kirin ji Kurda. Êdî divê ku em li hember vana hişyar bibin. Lewra partiyê bi layîq û demokratî, komûnîzm û sosyalîzmiyê ne kara wa ji Îslamê re heye û ne kara wa ji Kurdîtiyê re heye. Êdî Hişyar bibin, aqilê xwe bidin serê xwe, aqilê xwe bişuxilînin, li kitaba Allah Teala vegerin.